سکرتری درو آنتونی بلینکن به یک پیام‌نامه‌بندی ji bo gelê Afgan hat Kabul. امریکا دست ji welat bernade. Hevkariyek me heye ku digore lê mayînde ye. Seredana wî rojek piştî ragihandina Serok Joe Biden hat. Dê berî bîstemîn salvegera êrişên 11 Septemberê ji Efxanistanê derkevin. Serokê lihevhanîna Neteweyî ya Efxanî, Abdullah ji Emerîka xwest ku berdewam bî li piştgiriya xwe. Em rêzê ji biryara derbasbûna qonak û aseka din digirin. Lê di heman demê de spasiya we dikim ji bo pabendbûn û piştgiriya we ya domdar bu aştiyê. Lîderên jin yên Efxanî hizir dikin ku destkeftiyên wan yên 20 salan ên di mafên jinan de bi dest xistin dê wan dabibin. O banga garantiyên herêmî û navneteweyî dikin. Bêguman mafên jinan, ew mafên ku jinên Efxanî çarçova Îslamê de dixwazin, dê sedî sed were tehdît kirin. Sekreter Blinken dema ku li Kabul bû pirsgirêk anî ziman. Em dê berdevam piştgirî bidin civaka sivîl û piştgirî bidin mafên vekev yên jinan, tevlêbûna watadar ya ti danûstandinên domdar da û temsîla wan ya wekhev di senaserê civakê. Di heman demde dilgiranî li ser şîddeta mezintir li welatê ku di nav şer de ye heye. Pisporên wekî nûnerê taybet yê berê yê Emerîka yê bo Efxanistanê Richard Olson dibêjin. Ez bêjim ku ihtimal heye ku Afganistan têk heve nav pêvajiyek pevçûnek dijwartir. Ew hêviya min e û ez bawer dikim ku dê siyaseta welatên yekgirtî jî ew be. Ku welatên yekgirtî dê bi piranî bi rêka darayî piştgirî bide hikûmeta Afganistanê. Sekreter Blinken roja pênşemê got ku bi danûstanan peyamek siyasî û li hev hatin riya tekane ye ber bedawîbûna dawî ya pevçûnên Efxanistanê ye.